Jinavendan uçan radyo denge gelden başkoların hece Europence termihe 2025 şemili Brüksel'e saat 8'de Lahmede çağırdı. Even uçan nevroş peşkeş bikendem de mazatı yere berapoyen. Dem Parti da xuyanek girink da Partiya Vekevi u Demokrasiya gelan Dem Parti derbari bername te payın başure Kurdistanê de çarçove pevajê aştı u civaka demokratik te were meşandin de evagahî parvekir. Mîna ku hûn ji dizanin em rojên girink û dîrokî ku di pevajê aştı u civaka demokratik de te watiya qonaxeken û dijîn. Divê çarçoveyê de te çavrêkirin ku komek endamê PKK li gorî biryarên kongreyê di çalakiyê de li nava xaka hikûmeta Herêma Kurdistanê pengavan bavêjin. Partiya me ku ji destpêkê pevajî û vir ve hew dide roleke çêker bilîze hejmareke kêm nivîskarên gunçikan 15-20 kesên ku bu kotayê hatine diyarkirin ve xwendine dîtina vê çalakiyê. Nivîskarên hatine ve xwendin wê li gel nûnerên rêxistinên sivîl û partiyên siyasî ji aliyê partiya me ve hatine organizekirin ve bin Herêma Kurdistanê. Di te dawiyê de Dem Partî diyar kir ku rojnamavanên ku dixwazin çalakiyê bişopînin divê nav agahiyên saziyê wêneha karta çepemeniyê telefon û navnîşana e-mailê xwe ji Dem Partiyê re bişînin û got ku ev agahî bi hikûmeta Herêma Kurdistanê re were parvekirin. Hat ragihandin ku dîroka çalakî û hûrgiliyên organizasyona rêxistinê dê paşê werin ragihandin. Profesör Jan Müller Botonk diyar kir ku banga rêbera pû biryarên kongreya dozemîna PKK ne tenê ji bo Tirkiye ji bo Ewropayê jî giring e. Profesör Fransî Mol Botank li ser banga dîrokiya rêbera pû fesixkirina PKK axivî. Müller Botonk pêşî balkişan sergiringiya Dem Partiya li Tirkiye got ew di mijarên weke mafê jinan, mafê kêmaran û gelek mijaran de têdikoşin. Tevî hemû zext û tawanbariyên bigihînin ew di nava hewdana vekirina qada demokratik de roleke giring dilîzin. Ew partiyek muxalefetê ya ciddî ye û dikare partiya Erdoğan têk bibe. Ji bo wê pêvajoya aştê ya ji hêla Dem Partiyê ve tê meşandin giring û aqilane ye. Müller Botank banga 27 Şubat ya rêbera pû biryarek pir wêrek penasêkir û got di konjonktûra heyî de bank û biryara Öcalan pir giring û ciddî ye. Ji ber vêkê banga Öcalan ji bo min watedar bû. Divê her du alî jî qebûl bikin ku têkoşina çekdarî şer di demeke dirêj de wan nagînin ti derê. Ji ber vêkê fesixkirina partî û zûrtwergirtina ji pêşketinên awarteyên ku niha li seranserê rûşrata navîn diqewimin dibe ku cara yekem biryarek ku di dema xwe de hatiye dayîn. Ji ber vêkê weke Ewropayekî ez bawer dikim ku piştgirîkirina vê pêvajiyê pêwîst e. Sekna min ew e ku ez piştgiriyê bidim vê hewdanê. Profesör Müller Botonk anîzima ku divê dewleta Tirk ji hineka vê şember bavêje. Divê nasnameya Kurd were qebûlkirin. Divê di serî de Öcalan hemû girtiyên siyasî were berdan. Ev gav werin avêtin wê di endamtiya Tirkiyeya Yekîtiya Ewropayê de jî bandor çêke. Ez difikirim ku ev yek wê besedem ku Tirkiye piştgirên xurt bi dest bixe. Rêya endamtiya Yekîtiya Ewropayê wê veke. Ji ber vêkê Yekîtiya Ewropî divê baweke sazûmanî bi vê mijarê re mijûl bibe. Divê pêvajiyê jinêz ve bişopîne û mudaxîl bibe. Da ku ev pêvajû birêk û pêk bimeşe. Navê ragihandûn çepemeniya HPG 5 şehîdên têkoşîna Azadiya Kurdistanê bi pîr anî navên de got sala 2018 dewleta Tirk ji bo tasfiyekirina têkoşîna Azadiya Kurdistanê bi hemû hêza xwe êriş kir. Hevriyên me viyan ronahî Akif Berivan û Çiya bi îradeke xurt bersiv dan û şereke dîrokî meşandim bingehê tarzê profesyonel êgerleyên azadiya ava kir. Li qadên herî zor û zehmet biket hewdan û fedakariyek mezin şerê azadiyê meşandin. Bi beşdariya xwe ya bêdûdilî bûn milîtanên fedayiyên Apoyî. Di kanûna 2019 de li qadên cuda yên herêmên parasta medyayê şehîd bûn. Em wan bi hurmet û minnet bibîrtînin ve her pênc hevrê ji bo me bibin sedema têkoşîneke mezin. Di serî de malbatê wan ên hêja em ji tevaya welat parêzên
Kurdistan re sersagiye duxazın. Naslame şehidan muhane. Halime Akboğa bnas naviyan eriş. Nave dayık Remziye nave bav Ali ile cöle mergeci dayık buye kanuna 2018'de lerimin parasına medya şehit bu. Ruken Kaplan bnas navrona Zilan nave dayık Gülçimen nave bav Behrem Livaneci dayık buye kanuna 2018'de leherimin parasına medyayı şehit bu. Şahin Recai binasnav Akif Yılmaz nave dayık hanım nave bav Musa le maku jidayık buya kanuna 2018'de leherimin parasına medyayı şehit bu. Rena Atilla binasnav Berivan Gevel nave dayık Nesibe nave bav Enver lige verici dayık buya kanuna 2018'de leherimin parasına medyayı şehit bu. Hasret Bilgin binasnav Ciya Erivan Rubar nave dayık Zeliha nave bav Mehmet li Tekirdağcı dayık buye kanuna 2018'de leherimin parasına medyayı şehit bu. Nave daragandun şepemenya HPG biberferi kala jiyanu tekoşeriye van her 5 lehengankir. Peşi viyan eriş dınav malbatek valat Paris ajcöle mergeci dayık tibe. Herem alemezin dibe kada gerilaya. Jiber ve hed zarukatiya xode tekoşine azadiye nastike. Her tim xayal dikir ku rojeke bibe gerila. Peşi dınav xabaten juvanen şoreşker de cihdikire. Rüye qırker edagir keriya Türk zedetir nastike. Sala 2018'den beri xode de çayın azaten Kurdistani. Bu perverde agirtiyi dibe gerileke yeş astar ya xodi tecrübe. Dı salın 2015 2016 لدیجی چتین داشتی تکوشنه که دستانی دمشینه دما و دیگر چین آزاد یکسر بره خود دقادن شهر لگرانه تجربه خود به هوری خود پارویدی که به برخودان خود میراته که تکوشنه دولمند لپای خوشت روناهی زیلان جنابچه وانی اردشیه دناوا مالباتک در دوره که ولاد پاریز دمزنده به هر تم دناوا لگرین و دیپرسینه ده فهم دیگه کوجیانا آزاد آله دیگره به فلسفه ری براپو پیکانه 2018 سالوگر پنگا و پازه طبقه ده بر خود چین کردستانه للوتکین تندوره که دست بگیری لاتیه دیگه پاشه دسری ده خاکور که لگرک هرمان تکوشنه که بین آبردی که دشتر دیجی داگیر کریه در روله که گرینگ دلیزه به ویرک و فدکاری خود بگیرلای که یه جاستار یامیناک Akif Yılmaz evجی لباجر ما کو یروشتات کردستان اجدایک دبه دمالبات که دل سوز نرخن نتوی دمزنده به شادی تاویان پیمان آل کوبان باندوره که مزن لدیکه 2015 هنده بجوش و بریارداری که مزن تولینا ورفن گریلاد به دمه که لهره ما تندوره که دمینه پشت پراتیکا لور بر خود ده قادن کو شرله گرانه پیشنگی جی بر خودان دیج داگیر کریه ردیکه حتی هناسه خویا داوی هر دل سوزی ره براپو نرخن شیدان دمینه بریوان گور جنا لهنگ lige veri bil dilsoziya çanla kurtmazinde be jiberden ava malbate vede tevlibun hene hed zarukatiya xode tekoşina azadiye nastike lidij devlet atır ku politikaya ve yen şere teybet timi be herse pişti şadeta sara 2014 anji çayın ciloye bere xode de navare fengerila pişti perverde dibine bere xode de qadın şer be tekoşina xode be militane ke minak axata پاشکه بسیک نخوی میلیتانی لهنگی مزن آجنین کرد لچاین تمثیل دکه جیا ایریوان روبار جنا لهنگ او برخودر آجهر ما سرحده لباجاره ترکی تکیردağ اجدایک دبه لیتوی و شر گریلا یجبو آزادی جنیز و دشوپینه دخبات انجوان شورش کرده جیه خودی گره بهتر زانبونا جنا آزاد پیره چیده به دبینه کردایتی آزاد لنوا پکه ده پشت پرتوکا دوی مروف چاوا بجی یاره برا پودخویله بریارا خودی ده 2014 بره خودی ده چاین کردستانه لقات انجودا ین هرمن پاراسنا ین مده خبات دیگه وکی گرلای که یه جا آستاره ده کسی تا خود نونرتیا خطا جنا آزاد آپاش که دیگه جبر سترانن دلنوسکی ده جزای حجره لحاتی برین آگیت کورتاک دسی جوتما 2024 ده لگرتکا به اولکاریا بلند آمده سوکی گرتکا به اولکاریا بلند ارزینگانه هاتی کرن لدما سوکرنه ده چندک لنوسکین به کورتاک ره هاتن دست bu kortak rahatın deste serkirin. Lejne disiplinaya girdiği behince takı dilenişken kortak de stranen Kurdi hene lepersin da dest bekirin. Lejne behince de naveruka
naveruk û stranan cezê hücreyê li Kortak birî. Kortak ji Serokvekîlê Koma Dem Partiyê sezayê temel li renameyek şand û bertek nîşan tiştên hatine kirin da. Hatragiyan ku rojnamavan müderris Gürciya li girtika sînetê ragirtin li mafên xwe bêpar têhiştin û zextê lê têkirin. Çavkanî ragihan ku mafê serekeyê müderris nayên danîn û hate gotin peyvendiya telefonê û dema derve hatiye sînordarkirin. Girtiya siyasî dibin çavdêreke tund de guh didin guftuguyên wan rê nadin biçin odeya pirtûkan. Hêjayê gotinê ye müderris jinek rojnamavan ya Kurd e û di dema şoreşa jin jiyan azadî de hat بو بنچافکرن. ده حزیران 2024 de dadgah şoreş bu tohmeta belavkirna agahiyyan neras 12 sal cezê girtike hilebirî. Müderris Gürçî xelkestineye û medya cîhanê BBC ve weke yek jî sed jinên bi bandor ên cîhanê yên sala 2024 ve hatiye nasandin. Devleta İranê di mehekê de 108 girtî dar vekir malpera dengê destgirkiriyan a Kurd a İranê bi daxuyaneke amarên bi pêkira mafê mirovan ên li Rojhilatê Kurdistan û Îranê yên ma hezîran eşkere kir. Li gorî daxuyaniya ma hezîran îsal li Rojhilatê Kurdistan û Îranê 108 girtî hatine bi darvekirin ji wan 3 jî jinin 11 belûç 7 Kurd û 6 kes jî ji Efganistanê ne. Hat ragihandî ku 900 kes li Rojhilatê Kurdistan û Îranê hatine destgirkirin. Endama Konsey Hevserokatiya PYD û hevseroka şandeya müzakereyên bi Şamê Foza Yusuf ji Anêferê axivî. Foza Yusuf diyar kir ku amadekariyên avakirina parlamentoyekê ku hemû Sûriyê bigire nava xwe têkirin lê heya niha bi wan re ti têkilî nehatiye kirin. لێ مخابن جارێکی din heta niha hîn ne bi wekî heyeta tefawdê neketine nava pêwendiyê. Mijara avakirina hikûmetê de her wiha di avakirina ew kongra diyaloga netewî de yani di wê derbarê de gelek kemasî çêbûn. Li gor nerîna me ji bo ku hîn bêtir bawerî çêbibe naberî tarafên Sûrî de pêwîst ku em vê pêvejoyê ya demkî em bihevre veya ava bikin bihevre em Sûrî ava bikin bihevre em vê pêvejoyê birêve bibin. Yani em jî dibîsin ku bi gelek kesar tekîlî tê çêkirin ji bo ku beşdar bibin. Lê em dixwazin ve bijin yani eger beşdarbûyinekî bi îrade û heman demê de temsîla Bakur Rojhilatê Sûrî bi awayekî fermî neyêkirin ew şexsê ku wê biçin beşdar bibin ew şexsana temsîla herema me nakin, temsîla gelê me nakin. Pêwîst e însanên me, rewşenbîrên me, kesên ku ji wan rivan dawetê wisa tê şandin gerekê xwe nekevin vê xefkê de. û gerekê em bihevre kar bikin ji bo ku em mafê xwe bi awayekî destûrî, bi awayekî ittifaqên siyasî bi awayekî fermî em bicî bikin. Li Şam û li Heleb divan demê dawiyê de gelek kes hatin girtin. Yani ev girtina van kesa metirsiyekî gelek mezin çêdike. Ev girtinê got çêbûnî jî hemû bê sebebin. Heta wekî got ji ber got Kurdin yan jî ji ber got bi rêveberiya xweser dixebitin. Lê îro hikûmeta Sûrî bi qeseder ittifaq çêkirî û gerekê ev helwest bê rawestandin çünkü eger ev helwest berdewam bike li gor nerîna me wê veya pêşî li reaksiyonê gelekî cidî ve banga me ew ku yani tavlê ew kesê got hatine girtin bên berdan yani heta niha komîta goş bi Efrîn hatiye avakirin hîn jî karê xwe dest pê nekirî tevî ku soz hatibû dayîn hikûmeta Şamê hîn jî bersîv nedaye. Komîta guhatiya avakirin hîn jî bersîv nedaye. Hemû gelên Sûrî, hemû kesên ku ji mal û ciyê xwe hatine derxistin gerekî di demekî pirkin divegerin ciyê pêwîst ku ew komîta guhatî amadekirin
demek ki pirkind be yani ben gel hev u behevre yani jibo van gave gol afrin be avetin jibo evlekari jibo istikrara ya jiyane gerek behbeş bekirin yani pevist hamu tarafın Suri biber pisiyarteki mezin jibo em behevre Suriye ki demokratik em ababikin herkes biber pisiyarti xarabe و herkes jibo beheskirina diyalog و çareseriye bixebite. Vekilên Şaredarê Büyükçekmece'yi Şahin Jateb'in çavkirinde çarçoyê Pirsina Serdozgerê Komara İstanbul'da de Ahmet Şahin ku demeke beriya niha li şûna Şaredarê Büyükçekmece'ye Hasan Akgün vekil hatibû hilbijartin. Şaredarê Bajarê Mezina Edenê Zeydan Karal jî hatin bi çavkirin. Şaredarê Semsûrê Abdurrahman Tütter jî hatiye bin çavkirin. Tütter li ser hesaba xwe ya medya dijîtal ev tişkutin. Siharê ez li mala xwe ya li Ankara'ya hatin bin çavkirin min dibin İstanbul'ê. Hevsevkên Partiye bertek nişanı operasyonên Lidiji CHP'da Hevsevkên Partiye Tülay Hatimoğulları û Tuncer Bakırhan lidiji operasyonê li ser şaredarên CHP bertek nişanda. Hevsevkên Partiye li ser hesaban xwe ya medya dijîtal destnîşankirin ku ev operasyon xwespêna îradeya gele. Tuncer Bakırhan dibêje operasyonên min çavkirînê ku vê sibê lidiji şaredarên Edenê, Antalya û Semsûrê pêk hatine em van operasyonan şermezar dikin qebûl nakin. Operasyon lidiji rêveberiyên herêmî zirarê didin hêviya aştiya civakî. Tülay Hatimoğulları jî wiha dibêje divê dev ji vê eziyetên li dijî kesên hatine bin çavkirin û gelên Tirkiyeyê berdin. Ev operasyon nabin çareseriyê Rêya Demokratiya Tirkiyeyê dixapînin. Em carekê din ji bo vekirina Rêya Siyaseta Demokratîk bang dikin. Xwezaya gundê Sîsê ya navçeya Lîceya Amedê ji ber lêgerîna petrolê û kaneyên kevirê Kilsê tê talankirin. Ev şîrketên ku xebatên kana kevir û lêgerîna li petrolan dikin ên parlamenterê AKP yên Batmanê Ferhat Nasıroğlu ne. Di çarçoya xebatên kana kevirê de dînamît ku tên teqandin zirarek mezin de xwezaya û jiyana xelkê herêmê. Ji ber teqînên xaniyên xelkê welatiyan kaniyên avê zuha bûne û bandoreke nebaş li avê û çandiniyê jî dike. Şêniyên herêmê dixwazin xebatên li herêmê tên kirin dem dest were rawestandin. Em ji wara dêje me dewletê ra îzin girtiye em tişkî destê me datinin. Em sebabî em qaşîne çünkü zarar dibînin. Em dîwarê me erdê me komple aramiş dike jê petrolê digere. Petrol diye tişkî zîtine. Em zarar dibînin sebabî her roj em ji wan re dêje nabijin diremîtan bi 15 heb 5 heb bev dixin sebat çiyatînin xwarê. Yani tem petrola diğerin evkan diğer tişki avakitinin yani izinki ne gündi ne hesap yeki nakin. Ama cevan eve ki emli ve dere terbikin ki 30 saat 5 saat beri şavutandın ve dere merakırın irozi ama cavi eve emli mebidatır sandın emme bidavkiri meraka. Fakat tişki avaki canı mezi bigirem sermalı karan abi. Em vi xebatı seridem naqazın. Evî xebatê ji bo berjewendiyê xwe dikin, livada coğrafya me tarîb dikin, ekolojiya me xira dikin. Yani em naxwazin bên li vir dera xebatê bikin. Tev xanî me zirar dîtine zarok bi şev xewda tirsin. Radibin wî teqînê mezin çê dikin, xanî me dilerzin, tev we belîne emî terk lêketine. Dema notî wan çawan bêl vî awayê dîsa bişopîne. Çi bike li ser milê me yani emê li qarşîviya xelq emê bisekine. Ji bo ke zêde teqînin, ji bo wî zirar da xaniyê me, malê me, em wana îşa naxwazin. Me hanî me bi şefrazî xeber da, me şefsî hanî ser lê mize kir gola heya viya li va be, govî micûrê li va derxe me diremî tevkin erdê. Ev ya bu 4-5 sal e. Belê godan jemerên çênî û pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.